Dem baş ji bo hemî guhdar û temaşevanên ekrana Nûçe TV careke dî were Şepal Seîd Yûsif di xelekeke nû ji bernameya li gel Şepal. Mêvanê xeleka min yê îro bi rastî kesayetekî ji bajarê Dêrikê ye. Kesayetekî Kurd e, ji bajarê Dêrika Hemko ye û ji gundê Kêşikê ye. Gelek kar û xebat kiriye di warê ziman û rêziman de û ji bo yî ku em bêjin zimanê Kurdî bibe zimanekî standard yan jî yek em bêjin devok ji bo yî her çar aliyê Kurdistanê. Mêvanê min yê îro birêz Subhî Ehmed e. Ser sera ser çavat hatî mamoste. Ser çav neyşen wey tu sax bê bi xêr û xweşî bê. Gelekî spas mamoste. Mamoste zimanê dayikê yan jî zimanê dayikî? Ew bi xwe ne zimanê dayikî ji ber ku divê gotina dayik bibe rengdêr. Ji ber ku ne rengdêr wek civak, civakî, wek hewa hewreman, hewremanî, wek dibêje çi divê tu î, çi î bi dawiya nava ve dibê, dibê rengdêr. Ziman yê el-um, divê dayikî an jî zimanê zikmakî. Zikmakî. Kurd ji berê de dibêjin zimanê zikmakî. Ji ber zarok di zikê dayika xwe de bi hemû tiştî dihisê. Heta bi rêziman jî nîvî jê digirê û peyva jî jê digirê. Ji ber ku em wilo bêjin çêtir e bes siviktir e. Kurda wilo gotiye hineka jî ew bi xwe bêhtir yê me yê televîzyonê wilo gotin. Carekê ez li wir bûm, me ne televîzyonê dixebitîm. Mehmûd Dondir rehma Xwedê lê bê gote me got zimanê dayikê ye. Bixwînin. Erê. A û piştre em ketina qirka hev de digot rêziman nîne jî yê kurdî. A wî digot rêziman nîne. A wî digot rêziman nîne, zimanê dayikê ma dayikê. Lê dayik bi xwe dema dibê civak. Ma tu bêjî civakê. Na. Ma tu bêjî dema tu bêjî dayikê yanî weke tu bêjî vê dayikê an wê dayikê. Erê. Yanî yeke tenê ya. Yanî divê mirov bêje zimanê zikmakî yan jî zimanê dayikî. A, ev rast e. A, dayikê şaş e. Dayikê şaş e. Dayikê şaş e. Baweriya te de wilo ye. Baweriya min de wilo ye. Ji ber ku di min rêziman nivîsandî hemû ser peyva û guhertina wa. Belê. Çawa bibine rêngdêr, çawa bibine hoker, çawa bibine lêker, çawa bibine tişt, mane peyv ev wa ve zêde dibin. Yanî ew di a û ê û î û ewna pê ve zêde dibin û mirov ku şaş bê miho şaş dibêje û şaş dimênê. Belê. Birêz Sibhî Ehmed careke dî silav ji bo te. Bi rastî jî em pir kêfxweş in îro. Mamoste Sibhî ji xwe min dixwest ez îro em derbasî gelek tişta bibin bi taybet jiyana te yî taybet mamoste. Ji ber ku ez bawer dikim yanî ji ber çûn û hatina te tenê vê em bêjin jiyana xwe li li vir qedandiye tenê vê li Ewropa qedandiye. Ji ber em hinekî behsa te bikin mamoste behsa berî çûna te yî Ewropa jiyana te jiyaneke çawa bû? Bi rasta ez li Kêşkê jiyan bûma, hatime dinê û li wir jî gelekî keyfa min ji zimana re dihat. Zimanê îngilîzî û zimanê kurdî. Kî salê te ji dayik bûye mamoste? 1955 a. 55 a. A. Yekê heyva hefta 1955 a û bi rastî jî hingî kurdî qedexe bû. Nedihiştin, lê ez diçûme cem xelkê, min xwe fêrî zimanê kurdî dikir. Yek cîranekî me hebû, ew jî pêşverû bû. Bi rastî bi rêya wî ne ez fêrî tîpê zimanê kurdî bûm. Bi rêya wî. Navê wî çi bû tê bîra te? Şêxmûs erê. Digotinê Şêxmûs niha çû rehmetê. Min li cem wî xwe fêrî zimanê Kurdî hinekî kir. Lê ma bi min ve girêdayî çawa min xwe pêş xist. Wextê min xwe pêş xist ez çûme îngilîzî. Bûme îngilîzî sefê hefta bûm. Belê. Li wê dirê keyfa min jê re gelekî dihat. Zimana re. Bi taybetî zimanê îngilîzî û yê kurdî. Wilo ewa min pêdiviya min pêdiviya min pê çêbû. Yanî min hişt î dest bixwînim û ez çûme Dêrikê. Edadî li Dêrikê bû. Seretayî li gund bû û navendî li wê dirê bû me li Dêrikê dixwend. Belê. Ez li wê dirê fêrî ziman bûm. Piço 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 min xwe li cem xelkê wina fêrî ziman kir û min xwend. Belê mamoste hinek hene Yanî em bêjin ji dayik dibin. Yanî di ewila em bi çend salê ewilî ji ji jiyana xwe de behreyê xwe zanin, zanibê em bêjin çi behre pê re yan jî ê te çawa bû? Ê te behre bû yan piştî ku tu hinekî fêrî ziman bû bû behre ji te re got gelekî em bêjin kûr û dûr derbasî zimanê kurdî bibî? Piştî na ez fêrî ziman û tîpa bûm. Erê. Nûkanê daxwazî min re çêbû. Daxwazî min dixwest ez fêr bibim û dê ez çekî heta mezin bûm, bûme edadî, merhela edadî. Li wê dirê me dest bi rêzman kir. Rêzmaneke sivik wilo min digot ew na. Ez çekî meşîm sala pê ve çûm, min xwe dît ku ez kêm im. Gelek tişt ji min re divê. Şaş bûn. Şaş bûn. Weke ew mîna ez dixwênê, ew ew dixwênê. Êya, ew na şaş a, lazim e bêje ew dixwêna. Li wê dirê ez ketime nav ziman de, ziman ku in û tîpên a û ê û î û ew ez li ser wa gelekî sekinîm. Û li ser rêzimanê xelkê, rêzimana ewil ketî destê min de ya Reşîdê Kurd ya vê Amûdê ew kete destê min de. Piştre min ya Celadet wa xwend. Bi rastî di vir de ez gelekî pêş ketim. Wextê ez pêş ketim bêjê Erebî dibêjin bibe seyîdê madê divê tu bixwînî, bi dersa bidî. Dersa bidî. Min ders dan. Min ders dana xwendekarê xwe. Tilabê sifê bê min te hefta heşta niha min fêrî ziman dikirin. Te fêrî ziman dikirin. Li malê? Na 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 li Dêrikê. Dêrikê. Li Dêrikê. Ez Dêrikê heta sifê niha min li wir xwend. Belê belê. Min li wir xwend. Û zimanê kurdî te li ku da? Zimanê kurdî min li mala da. Li mala da. Wê çaxê qedexe bû. Erê qedexe bû ne nediştin. Ku zanîbana tu ziman didê wê dikiribana hepsê de jî zîndanê de jî. Belê. Bi vî rengî ez fêr bûm û pêdiviya min û min ziman dixwest ez zanibim. Û xelk jî ku cî pêş min ve diştexilîn min zanîbû şaş in. Belê. Şaş diştarin. Te aciz dibû. Min dixwest serast bikim. Te dixwest serast bikî. Mamoste piştî vê pêvajoyê yanî tu berî wê zewicî tu piştî wê zewicî? Na ez piştî wê na. Piştî wê zewicî. Ji xwe mamoste wek ku ez dizanim yanî tu du cara zewicî. Ka hinekî behsa zewaca xwe. Ez sê cara zewicî. Sê cara. Agahiyê min şaş in. Erê li vê dirê bi rastî jî Yanî dûvdirêj a. Belê. Ez bêjim ez behsa wê bikim. Kurtasî. Nav xisûsiya ew jina ewilî hevjîna min ne gelekî bi min re bû. Ne li gor min bû. Û heval jî yê tê de ew dibirin gelekî tehdarî li me kirin. Erê. Li Ewropa. Wela li bira Ewropa min li wê dê berda. Ya dîtirê Ew jî dîsa ez aciz kirim. Gelekî ez aciz kirim û bi hevala re nebûa re bû û em çekî lev nav wê hev diketin. Ew jî çû. Ev min got ez ê herime Sûrî. Ez wê dê min lêx da ez hatime Sûrî. Ez li Sûrî min yek hem weke xwe dît û yek jê zanîngeh xwendiya û fêrî ziman jî bûya û gelekî baş bû. Em bi hev re jiyaneka xweş derbas dikin. Mamoste em bêjin li gorî te yanî şert û mercê em bêjin zewaca serkeftî çi ne li gorî te? Di wir de yek jê divê ji hevdu fêm bikin, divê mitefiq bin li hevdu bikin bi tiştê xwe, meselen zilam biryarê bidê Jin zanibê berî hingî çi ya û pê re bimeşê heta ku zewac serkeftî bê. Yanî gava ku biya hev nekin gelekî zor e. Zehmet e yanî. Jiyana ku zewaca serkeftî divê yek yek bin. Bi hev re li hemû awaya biya hev bikin. Ê mamoste tiştekê ez ê tiştekî ji te re bêjim yanî di jiyanê de kes weke kesî nîne. Yanî tu zanî sê çar zarokên mirov in yan jî deh in yek weke yê dî nîne. Û di zewacê de jî yanî ez bawer im wilo ye her kesayetekî ji malbatekî ye ji bi rengekî xwe hatiye xwedîkirin bi bi şêweyekî hatiye mezinkirin. Yanî çawa mirov karê nêzîkî hev bibe yanî em bêjin wekî te Ti kesayetekî temenê te maşallah baş e, temen dirêj be înşallah. Bes çawa mesela tu şî şîretê em bêjin li xort û keçê me yê ana dikê lazim çi li be yanî her kes kes wekî kesî nîne. Çawa mirov karê nêzîkê hev bibe yanî. Çê dibin niha tiştin çê dibûn hinek jê hevdu anîna û zû hevdu berdane jî. Erê. Ewna jî ew hevdu fêm nekirina, nas nekirina. Gereke ne pêşî hema her yekê bênê û xilas bizewicê. Gereke çi qas ew bê jî gerek hevdu bibînin. Bi hev re rabin û rûnin û hevdu fehm bikin û hemû pirsa ji hevdu bikin. Ne pirsa ku di do sê gereke jiyana xwe ji piçûkanî heya mezinayî ji hevdu re bêjin û tê bigihin. Wextê ku tê negihin pirsgirêk çêdibin. Pirsgirêk çêdibin. A lê dema ku tu bi wî awayî tu hevdu fêhm kê û hevdu fêhm kin yan nêzîkî hev bibin di hemû aliya de ewna serkeftî ne. Di wê de serkeftî ne û biya hevdu dikin yanî. Û gereka jin mêrê xwe baş nas bike. Wextê nas neke çi dixwaze, dilê wî çê çi, birçiya, ne birçiya, yanî bêje de ez ê wilo kim ji te re ez ê wilo kim. A û ew jî vêca hemû awaya ji pîreka xwe re, jina xwe re va tişta pêk bênê. Tu bi azadiya jinê re yî mamoste? A. Azadiya mutleq ya azadiya bi hidûd? Na mutleq divê nebê. Divê mutleq kamil divê nebê. Me mehdûd bû ne mehdûd dernada. Tu yanî tu azadiyayê bidiyê de. Erê. Tu azadiyayê bidiyê de û fêm kî. Ku fêm nekê mişkile ye. Yanî ku heta Hedê ku jê re em bêjin jê re. Ne ew dizanê. Ew dizanê heta bi kî de jê re mesmûh a. Jê re mesmûh a. A yanî di nav civaka me civaka me paşdemayî ya. Civaka me ne pêşketî ya. Di civakê de divê tu baş fêm kî heta tu karibî pê re bimeşî. Belê. A û ew jî gerek te fêm kî. Belê. Yanî her du hevdu fêm kin çiqasî derecayê bigihê derece 100% hevdu fêm kin. Ew nîne. Yek yanî hena libin. Hena yanî pirsgirêk çênabin. Belê. Yanî zû tiştê xwe çareser bikê zûka yanî problem çêbûn zûka çareser bikê û hingî zanê wê jiyaneke serkeftî û baş wê bimeşê. Belê. Mamoste zarokê te hene? Erê ya û Çend zarok in? gelek in. Ka bêje. Ji jina ewilî heft heşt Keçikin û sê û Maşallah. sê kurik in. Deh. Hemû jî ne li vir in. Ne li vir in. A ya dîtê keçik û rikek kurikek heye. Û hemû ji derve ne. Ji derve ne. Xwedê wa ji te re bihêlê. Xwedê ji te razî bê. Pêwendiya te bi wa re heye mamoste? No. Ebed. Ebed. Çima? Çima ciya wa kêr ne. Ma no got ciya wa wilo kiriye. Ciya wa gotiye no neştexilin û halo bavê wa eva eva eva. Yanî gelekî ji wa re gotiye min re naştexilin. Ez rastî dibêjim. Bi rastî dibêjî. Spas ji bo rastiya te mamoste. Bi rastî em yanî di bernameyê de ez em bijekî derbasî tiştê jiyanî dibin yan jî tiştê taybet dibin ji bo ku em jiyana te nas bikin. Em naxwazin ti carî kesî ez bikin yan jî bê îşî lê wilo em normal ji xwe re diaxivin. Sohbet e. Problem nîne. Problem nîne gelekî spas. Ez dikarim bêjim ser jiyana xwe û ser hemû tiştî bêjim ji bo xelk feydê jê bike. Feydê jê bike. Ji bo ber çavê xwe re derbas bikin û nekevin nava şaşiya. Bes mamoste eger li her derî bûloye yanî gava ku em bêjin dê zarokê xwe bielmînî yan jî fêr bikî bê bavê xwe re neştexilin ya wilo ya wilo li her dijî wilo ye yan jî cem tenê wilo ye? Na li hemû dera Li hemû dera wilo ye. Li hemû dera Yanî zarok a dayika xwe dikin bêtir? Erê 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 ciya xwe dikin. Bi ciya xwe ve girêdayî ne yanî. Mane niha dema li Ewropa hevdû diberdin diçin dewlet bi xwe zaroka teslîmî dê dike. Erê. Yanî dibêje ev yê dê ne. Erê. Dê wa fêr dike, wa pêş dixe, ew dike li gor xwe wa dimeşêne. Hinek jê yanî pîrek ew jin yanî têgihiştî ne. Têgihiştî ne ew ê nakin yan dibêjin xem nake me hevdu berda jî her kê jiyana xwe derbas bike. Erê. A û bila nê zarokê Zarok navbera me de bin. Navbera me de bin. Her cem wî jî were cem. Lê yê me no newlo ne. Jinê me Yanî çekî paşdemayî ne. Yanî ne li pêş in. Ew pirsgirêkê mezin çêdibin li wê dê. Belê belê. Mamoste ev em bêjin paşketin ji ku tê? Civaka me. Civaka me ye. Civaka me. Mana em elesas civaka me pêş ketiye piştî şoreşê de, ji piştî em bêjin nozdeh têrmehê de nû pêş ketine jin û nema wilo ne. Em bêjin Mejê we berfirehtir bûye, bêtir mafê xwe zanin, mafê xeyrê xwe zanin. Tu çi dibêjî? Xwedê ez dibêjim alîkî, alîkî de dibêjin em pêşketî ne, lê dema tê di karevaniyê de, civakê de ne pêşketî ne. Ji ber çi ne pêşketî ne? Ji xwe tenê dixwazin. Yanî dibê em û em divê em karibin hemû tiştî bikin. Bandora me li zilam hebê, li ehlê wî hebê, li hemû tiştî hebê. Nadeyne ber çavê xwe ino gereka li gor civakê, li gor dinyayê em wilo bin. Niha ji derve ne wilo ye. Ez gelekî mame ji derve. Erê. Ji derve. Azadiyê didine hevdu, jin an mêr azadiyê didine hevdu li gor tiştê wa, li gor civaka xwe pêş dixin. Pêş dixin. A, pêş dixin û biya hevdu dikin. Yanî madaret ebê meta zirara malbatê hebê jin nake. Yani dev jê diqerê. Erê erê. Xalas dev jê diqerê wilo dimenê. Û zilam jî wilo. Zilam jî dibêje ev jiyana te ye û jiyana min a. Yanî mamoste tu dixwazê bêjê inu weke em bêjin em bêjin bi kurdî dibêjin qayîş û berberî. Ne berberî nîne. Ev li cem li cem me hê heye cem jinê me. Oo zehf e zehf e. Tijî hewna. Ji xwe berberî ya jinê û ya zilêm jê zehmetir nîne. Tu yekê bikişênî û ew yekê bikişênî. Ew gelekî zehmet e. Yanî ewna jî gereka tu mafê jinê nas kî û tu her tiştî ne ser xwe de bikişênî û jin jî divê gereka wilo bikî. Gereka dora xwe awa xwe mane jinin hene ecayîb in. Yanî mêrê we bêjê we çi çi dibêjine cîranê xwe dibêjine ehlê xwe dibêjine ciya xwe bêje dibê mişkile û pirsgirêk. Yanî hinekî zehmet e. Belê belê. Mamoste em di kîja salê tu çûyî Ewropa? Ez not û niha çûm. Not û niha. Çend sala li wê dê mayî? Xwedê ez dor 20 sala mam. Bêhtir te li wir kar kir di warê ziman û rêziman de yan li vir? Ez min li wir kar kir. Te li wir kar kir. Karekî behsa kar û xebata xwe bike mamoste di wî warî de li Ewropa. Ez di aliyê rêziman de el televîzyonê Roj TV el wir dixebitîm û min di wir de ders dan. Wanê zimanê kurdî di aliyê rêzimanî de min dane gelekî. Gelekî û ez pêş ketim dûr de. Bêje min ew baş çêkirin. Piştî ku ew der xilas bû ez vegeram min min neeciband yanî. Min got zê veger min ez hatime vir min dest bi pirtûka kir. Min got pirtûk ji min re gelekî pêwîst in. Ji ber ku ez tişt nadibêjim şaş. Yên bi xwe şaş bûn. A, yê te bi xwe şaş bûn. Yên bi xwe şaş bûn. Min got rêzimanî divê ez fêr bibim. Belê. Divê ez meselen tîpê a û ê û î û û vanê an û hemû divê ez fêm bikim. Çawa di nav hevoka de bi peyva re çi çêdikin. Yanî gerek ez zanibim. Peyvek hebe ku tê de cihê wê ê guncaw di hevokê de bê xuya kirin. Ê mamoste bêtir jê derê te şikû bûn. Te te bêtir çi tu aha. Ji rêzimanê berê bûn. Wek pirtûkekê. Celadet Bedirxan û Reşîdê Kurd û ji zimanê dinyayê. Zimanê dinyayê. Zimanê dinyayê yê Holandî û yê ji te re bêjim çi yê dîtirê ya bêhtir ji va bûn. Çend zimana diaxivê mamoste tu? Ez niha çara. Çara, çû çi? Bi xwedî ku Kurdî û Erebî û Holandî û Îngilîzî. Û Îngilîzî. Îngilîzî mada min e. Ya min bû me li vê dê ders didan. Û piştî ku berdana min ji medreseyê a ez kir me di zîndanê de jî û ez gihand me hepsa zîndana Hisiça ez mame tê de. Key te xiste hepsê mamoste? Hikûmetê. Hikûmetê. A. Çend sala tê de mayî? Ez şeş heyva tê de mam. Zîndanê de. Zîndanê de. Hepsa Hisiça wextê şewitê ez tê de bûm. Em derketin ku bi me re raport nivîsîn, divê hûn nêzîkî vê fikirê nebin. Divê hûn wê nekin, hewa nekin. Piştî ew bû hevala Bakire min ji xwe hingî wê demê yê herî ku mikrofon ber devî ez bûm. Te ragihandin kiriye? Erê gelekî. Yanî yek hefla ew tiştek hebane ez ez serî de bûm. Ez tu pêşkêşvan bûm. Ez pêşkêşvan bûm. Ê mamoste em ê werin vê mijarê bes ana te behsa bûyerekê kir bi rastî bûyera şewitandina em bêjin zindanê zinzana Hesîçayê. Mamoste çi tê bîra te ji wê bûyerê? Bi Xwedê tê bîra min yekîtiya kurdayetiyê ya hevala tê bîra min li wir yekîtiya me hebû. Erê. Her tişt bi rêk û pêk bû û em ji Qamişlo bûn şeş ez yê hefta ji Dêrkê bûm. û xeyrî wa jî hebûn ji ber serhildana wa alem ji Dirbêsiyê, ji Amûdê, ji hemû dera girtibûn. Ti hems tişi kiribûn. Tişi kiribûn, a. A. Bi wê rengî di nav me de texrîb dikirin. Belê. Yanî nediştin em bi hevdû ve bigirin. Yanî her gav wê ên em kiribûne nav însanê ku narkotîkê wa divexwin, digot ma we tesîr li we kiriya, we bandor li we kiriya an wan li we kiriya. Her gav wilo digot nema. Lê em em li ser ya xwe bûn. Mamoste tê bêra te çend kes mirin? 65 kes mirin û yê dîtirê jî yê birîndar bû û yê ew bû tê de agir vemirandin û Te çilo xwe xilas kir mamoste? Me ev piştî av fêde kirin em derketin çûna xwar. Yanî me ne wilo medrecek hebû em çûn derketin ji derve. Derî li me vekirin em çûne xwarê. Em hemû çûne xwarê. Yanî yê hebisçî hemû çûne xwarê yê hevalê me yê ku ji ber tiştê partiyê hatibûne girtin ew jî me re bûn derketine xwarê nîr em hiştine li wê dê. Alem hemû hat rabû îstihsa çêkirin. Alem ma wilo. Heta hikûmet hat îde vemirandin û Û hûn berdan. Em na em neberdan. Em birin vê ca birin hiştine tê de. Hiştine tê de heta şeş heyvê me çêbûn nûka em birine Qamişlo. Em li Qamişlo Tesrîh û ew daxuyanî bi me danîn û nûka berdana. Mamoste ji xwe te gelek kar û xebat kiriye me destpêka bernameyê jî got di warê em bêjin ziman û rêziman û sererastkirina em bêjin hevoka û gotina û kîja rast e û kîja ne rast e û kîja em bêjin dengdar e û kîja bêdeng e û em hinekî mamoste behsa vê mijarê bikin çend pirtûkê te hene di warê ziman de? Çar pirtûk yên niha hene. Ka hinekî naveroka wa mamoste, naveroka wa çi ye? Naveroka ya pêşî ev bi giştî pirtûka rêziman e. Rêziman, belê. Rêz ser rêziman e. Belê. Ev beşê yekê rêziman e. Ev beşê duyem e. Ev beşê duwem e û ya dîtirê yek heye dibêjê de şaşiyê normal. Yanî em hesab dikin şaşî ne lê ne şaşî hesab dikin alem. Weke çi mamoste? Weke çi? Weka min ew dît. Ez wê dibînim. Ew xwe ez wê dibînim. Yanî di zimanê kurdî de beşê dema niha min ta wî wê ma wa wa en min ta wî wê ev dema boriya û dema niha ez tu ew em hûn ew bi hev têne bikaranîn. Çê nabê em her dika di eynî demê de bikar bînin. Bêje li wê dirê ewna bêje çê nabê bêje min ew Dît. Dît. Ez wî dibînim. Gereka bêje ez wî dibînim. Yanî şaş e û ne şaş e. Ew şaş tu ji xwe re be tê hesab nakê şaş lê di civakê de di rêzimanî de şaş e. Şaş e. De mamoste pêşeroj û paşeroj kîja kîja? Aha. Ev na ew xwe di zimana de pêşeroj heye û paşeroj heye. Pêşeroj pêşeroja û paşeroj paşeroja lê yê ku danîn çûwa ev qulibandiye vî alî û ew qulibandiye wî alî gotiye ew. Lê dema ku te got paşeroj ka pêşeroj çi ye? Min her du dijî ev in. Erê. Ê mamoste di gelek devera de gava ku ez pêşkêşiyê dikim yanî ku em bêjin ahengê me hebin yên di derbarê ziman de û rê ziman de û ku ez dibêjim pêşeroj hinek dibê rast e. Ku ez dibêjim paşeroj hinek dibê ew rast e. Îca ka mêzênên têxne mêzênê bê kîja rast e? Kîja rast e? Temaşevan jî zanibin kîja rast e. Pêşeroj ew dema pêş de ye. Dema musteqbel e. Pêşeroj. Pêşeroj heye û devêje sed Ha di vir de min nivîsandiye. Sed peyvê dîtirê hene wilo weka roja nû. Nû roj. Nû roj. Yanî xilas. Yanî weke di dema roj bi xwe dema. Roj ne nû tiştekî dîtirê ye dema. Demê te rojbûna te. Rojbûna te rast. Yanî di wê dirê de min ho zanê ku awa bes yê ku anî kurd çilo bi kar tînin. Yanî xwe hesab dikin zimanzan û her tişt. Bî ku nexwendina, nekirina, pê re nedana ber zimanê dinyayê yê xelkê û bi kar neanîna, wela halo ye. Ê mamoste tiştekî dî heye yanî bi rastî jî di vê dema em bêjin va 15 salê dawî de bi seda pirtûk hatine çapkirin di warê ziman û rêziman û gotin û hevok û û bêdeng û dengdêr û mamoste mirov çawa weke em bêjin weke kesayetekî kurd Çi jin bê çi bê çawa mirov ji hev derdixê kîja şaş e kîja ne şaş e em wekî em bêjin wekî. Gava te xwend te rêziman xwendin û te dûv şopand û te dît ku ino evna şaş e li gor rêziman e li gor dinyayê me ne peyvê xelkê pîvanê wa hene. Ê me jî pîvanê me hene. Pîvanê me hene lê bi kar nayênin. Ne ino li gor pîvanê xwe yê xelkê û li tavêjin. Lê kera bûnê. Wextê wê heye ku tu hesab kê asbaha. Asbaha. Û yek heye sewfa ye. Sewfa a. Sewfa din new'ê telê hene. Mesela hadir û madî heye. Rast e. Bes. Te ewê dîtirê no di zimanê kurdî vêce taybetmendiyê zimanê kurdî gelekî hene. Yanî yek jê madiya û ism eva dîtirê ye di çend hevokê wê hene. Erê. Derbas dibê. Lê di vir de no. Di vir de hemû tişt asbaha ye. Cihê peyva ku ne cihê xwe de bê şaş tê. Weke ku dibêje çi? Hadir. Erê. Hadir û musteqbel. Û musteqbel. Yan jî madî. Erê. Yani divê tu wanê diman weke dibêj meta çî dîtirê tiştê wanê zehf in. Yani ya ez dibêm meta pirtûkê de heye di vir de. Asbaha başqeya. Û seyusbih başqeye? Na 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 na. Mesela tu bêjê bû. Ev pirtûk bû ya min. Bû ya min. Ev pirtûk bûya ya min. Ev pirtûk bûbû ya min. Erê ev pirtûk dibû ya min. Ev pirtûk ya te ya. Ev hadir heye tê de ino dûr de in ne weke heva. Rast e. Yani em na hemû divê pîvanê wê hebin. Divê tu zanibê kengî tu wê bi kar bênê û kengî wê bi kar bênê. Yê me no. Weke ereba gotî hemû sabûn e. Eywa kullu end ereb sabûn ne. Ê mamoste wekî em bêjin mamosteyekî wekî te mesela çi çi şîretê karê li me bikî wekî em bêjin pêşkêşvan wekî çi kesê ku derdikeve ser ragihandinê ser televîzyonê lazim e çi pêwîstî me ye yanî. A divê ve her du pirtûka qenc bixwînê. Peyv hemû tê de ne. Erê. Peyvê tên. Li vir demê lê nû zimanê kurdî bi dema demê boriyê re ve girêdayî ye. Madî. Madî. Madî ve girêdayî ye. Her wextê madî hebê divê hevok newlo bê. Dixeyirê. Were guhertin weke her zimanî. Weke her zimanî. Vê cedvê de no. Ew hesab dikin hemû hadir. Û di zimanê kurdî de. Şaş e. Şaş e. Hadir heye, misteqbel heye, madî heye. Çar demê madî hene. Erê. Ê wa çar demê madî jev naderxin. Gereka baş bixwînin, peyva fêm bikin ka çilo ye peyv heta bêjê. Îngilîziya te jî gelkî qewî ne weke du dît dan. Erê ez wê tênim. Kam kêm kam. Min îngilîzî feyde jê dîtiye û hollandî jî min feyde jê dîtiye. Mamoste çi qeysî bandora em bêjin wa zimana Li te bû wekî em bêjin ji aliyê erênî ve, ji aliyê pozîtîv ve ku dikaribê wilo vî zimanî bi bi şêweyekî rasterast û rast tu tu bikê em bikin bêjin pirtûk. Bi Xwedê ew tesîra wê li min bû yek gelekî. Ya zimanê hollandî li min bûwa gelekî û ya zimanê îngilîzî li min bûwa. Ji ber ku zimanê kurdî sê ribê wê nêzîkî yê îngilîzî ne. Erê rast e. A. Belkî yê ku îngilîzî xwendî û kurdiyeta xwe derxê tê bêje ew hemû ji wê hatine. De ez mînê. Ez mînê ji we hatiye. Tê dinihêrê ku dema misteqbel ji wê dê hatiye. Yê me em no em hê dibêjin dê biçê. Dê biçê. Di zimanan de bi îngilîzî jî zimanê Will go. Will go. Ziman hemû kirine hêsan kirine. Yanî kiriya ê. Erê. Lazim mirov çi bêjê mamoste? Wê biçê? Ew ê biçe. Dê biçê, ew ê biçê. Ew ê biçe. Mirov yanî dê xelet e. Ha. Şaş e. Yanî kevin bûa, kevin bûa. Kevin bûa. Ew ê biçe. Mamoste bes em bêjin update yan jî refresh yan jî tehdîsa ziman pêwîst e ji bo her zimanî? Gelekî. Yanî her ku em nav sala biçin lazim e yan jî pêwîstiya me heye ku em zimanê xwe pêş bixin wilo. A wextê em zimanê xwe pêş bixin em ê li gor tiştên nû çê bikin. Wextê ku em ziman pêş nexin bimênine statîk bimênin em ê wilo. Statîk û klasîkî. Yanî divê mirov weke em bêjin komparîzyon yan jî muqarenekî çêkê di navbera me zimanê me û zimanê xelkê. Zimanê îngilîzî zimanê îngilîzî di ehdê Shakespeare de za û dest. Rast e. Yanî tê de yanî el. Erê erê ew bi hebû. Erê. Niha newlo ye. Niha newlo ye. Erê yê me jî ez ê biçim. Ê ew ê ji dêla dê ye. Rast e. Yanî bû ew xwe ji dên dên hatiya û kurt bûa kurt bûa bû ew. Yanî ziman xweş dibê. Ziman piçûk dibê. Ziman ew dibê yanî pêvê ew lazim e ku xelkî xelk konferansa zimanê xwe çêdikê. Her sal yekê çêdikê, dua çêdikin. Ji bo pêşketinê. Ji bo pêşketinê. Ji bo peyvê nû. Holandî dibêjin wala peyv ev peyv ferensî ye ketiye nav zimanê me de û li gor zilamê me zimanê me pêş ketiye heta û em bi kar tênin. Bila em jî bêjin peyvê xelkê va em bi kar tênin lê ziman li gor zimanê me gereke pêş bikeve. Ê mamoste pirs. Me ji îngilîzî biriye ya îngilîzî ya ji me biriye? Yanî gelek em bêjin bi Ziman seda hemû bi hevdu ve girêdayî bi hevdu ve girêdayî ne. Zimanê dinyayê ku tu bi miletî tu bi wa ve girêdayî û ew jî bi te ve girêdayî ne. Yanî mamoste tê bîra min pîrika min hebû dayika rehmetî bavê min got diştexilî digot no digot refresh digot çi digotin digot yanî ez mam ecêb mayî hemû îngilîzî bûn. Ew ji ku hatî mamoste? Û torî bû bi xwe ha. Ew ew tesîra dagîrkeriya Dijmina li ser me. Îngilîza. Îngilîza. Ew na tiştê xwe peyvê xwe me çawa peyvê xelkê ketine nav peyvê me de û dibêjin ev nayê me ne jî. Yanî canê min digot ya dê tu çilo yî? Digot fînîto. Yanî finish yan jî fînîto. Ji ku hatê ziman ecêb mayî. Ew ji Ferensiya biriye. Ferensiya. Yan jî finish yan jî fînîto. Fînîto me fînî. Fînî bi Ferensiya. Finish enema xelas. Erê ji wanê birina. Yanî tesîra wa. Yanî heta niha Peyvê tirka li tesîr li me ne. Rast e. Qarewanê ji te re bêjin dormî, dormîr yanî mir an ev tiştê henê yanî gelek tiştê peyvê me hene li me ji hê ji wa tesîr li me kirine. Em di hepsê de bûn wilo digotin. Digot qawîş. Bi taybet aliyê em bêjin Efrînê û Kobanê û ew terefê dî jî ew gelek tesîra em bêjin bandora zimanê tirkî li wa bûye ji ber ku nêzîk in. Ema wek ême jî bandora zimanê erebî li me bû ji ber ku. Bandor çilo ya zimana li zimanê me dibê zimanê xelkê Erê. Yek jê dagîrkerî tesîr Ev yek. Yek jê axatî herekê peyveke xwe dibêjê ew peyvna me de tê tikrarkirin û xelk tê belavkirin xelk bi kar tîne. Tê xelk bi kar tîne. Ya dîtirê herêmî. Herêm meselen cuda cuda ne. Ev der dûrî Efrînê ye wê peyvekê li wir bêjin ew peyvê mênê dor de. Meselen anê. Anê anê Tirkî ye. Anê Tirkî ji Tirkî anî ne. Û mal wê dirê. Û tebî jî Tirkî ye. Ew tebî jî Tirkî ye erê. Yanî peyvê wa tesîr li me bûye. Ew ser zikê me de ne û yan jî tesîr li milet kirine û wilo. Bes ne sûcê milet e mamoste. No no. Ne sûcê milet e. Ne mana xelk hatiye ketiye bi zorê ketiye ser zikê me de. Bi zorê ketiye ser zikê me de. Em çawa karin xwe wilo em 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 ji nav vê vê heriyê xwe derxin? Bi Xwedê ew xwendin. Xwendin. Bi xwendinê em karin û em ji xwe re perwerda çêkin û ji xwe re biya kesî nekin, biya zimanzanê xwe bikin. Erê. Biya zimanzanê xwe bikin û em tê de em munaqeşe bikin. Mesela min ev nan nivîsiye pirtûk bila ne komîtek çêbibê û werin munaqeşe bikin. Ne wela ev nan ne rast a û li gor xwe paşeroj û pêş de û paş de û anê pêk Ê mamoste tiştekî dî heye yanî tê bîran berî çend sala jî heya berî çend ev çend sal in yanî gotinek hebû elesas yanî wê em bêjin wê komîtek em bêjin iqlîmî çêbibê ne netewî çêbibê ji bo standardkirina zimanekî kurdî yanî her çar aliyê Kurdistanê em nabêjin her çar parçe bi yek em bêjin bi yek devokê biştexilin yan jî bi yek rêzimanî em bêjin bigirin dest yan jî pê biaxivin yanî. Ew hinekî zor e. Ew hinekî zor e. Zor e gelekî ji ber ku heta niha Herêma Sora me qebûl nakin. Çima mamoste me qebûl nakin? Xwe tenê dibînin. Kurd ecêb in. Kurd ecayîb in. Yanî li yê bakur me qebûl nakin. Yê dîtirê me qebûl nakin. Yê xwe tenê dibêjin. Divê hûn ji weke me bipeyivin. An nexwe hûn ne kurd in. Kurdiya wa bila ji we re bê ji malê re bê. No, gereka zimanzan li wê dê rûnin û zimanzan li vir rûnin, hineka ji vir bin, hineka ji wir bin. Zanîngeha me ya Qamişlo yek zimanzan an yek jî însanê ser ziman ji dera neanîn. Çima ku wala wê tesîrê li me kin, wê za çikin em wan anîn. Yaxî ez ez tê de ew bûm min got kam em zimanzana bênin ji Ewropa ez wan nas dikim hineka ji Tirkî ji Tirkî ji derve em ê êne vê dê û ziman serrast dikin. Na wala no. Herekê ziman herekê hevalekî me yê ji kî de hatî peyveke xwe avête nav de û ew peyv çêbû. Lê ka wê çawa çareser bê ev mijar mamoste? Ne min got. Min got ku ziman bikeve perwerdê de û zimanzan li hevdu rûnin û zanibin ev çawa ye û bikine. Beryar. Bikine beryar xilas. Em ê halo kin ew jî çû heta em mafê xwe bistînin. Heta em mafê xwe bistînin. Û mafê me hinek hino hino diçê nayê wela bêtir ji me ji me diçê yan ewlê. No piço piço jî tê jî diçê jî wilo. Bi me ve girêdayî ye. Em zarokê xwe fêrî kurdî bikin û em wan nêzîkî. No settlement no stability ne? Hemdullah tune. Ê mamoste tiştekî dî gelek me got me navê gelek zimanzana got û gelek kesayet jî bi rastî xwe dikine zimanzan û gelek jî bi rast zimanzan û gelek jî em bêjin xwe ser vê em bêjin mijarê xwe dikine berpirsyar. Bêtir mamoste ji ê em bêjin kesayetên nav me yê em bêjin Rojavayê Kurdistanê bêtir Tu kê dibînî gelekî em bêjin zimanzankî nû rasterast kar dikî yan jî. Xwedê lib lib hene. Weke kî mamoste? Ez weka Erşak Baravî dibînim baş e. Erê. Ez ji te re bêjim çendeke dî. Mamoste Salih. Kî Salih? Salih Heydo. Salih Heydo baş e. Ne gelek û ew çîrok nivîs e. Çîrok nivîs e bêtir floklorê dê. Floklor. Mamoste Deham Ebdulfetah. Ew jî ev mişkile bi erebî gelekî bi kar tênin. Ew jî baş e lê no gerek em zimanzana deynê ber. Bênê cem xwe bi hevdû re rûnin. Ev peyv ji erebî hatiye ketiye nav de. Zimanê erebî te aniye tu li gor erebî difikirê. Mane gelekê me tesîr li me kiriye em yê erebî xericî bi erebî fikirin û yê tirkî bi tirkî û yê Zimanê dîtirê bûyî zimanê. Em kurdî nafikirin. Em kurdî ya çi? Vêca zimanê me nêzîkî geleka nêzîkî Ewropiya ye. Hindo Ewropiya. Erê Hindo Ewropî rast. Hindo Ewropiya. Ji wî beşî ye. Li wê dê ji wî beşî ye. Em karin çend zimanzanê baş bên yê Tirkî. Yê Tirkî hene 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 çûne Ewropa. Taybetî Heyder Diljem yek heye li Swêdê ye. Ew dersa didê û pirtûka çêdike. Yanî em karin feydê ji wî jî bibin. Em karin wî dawet bikin wî bînin. Dawet bikin. Çima dawet nabin mamoste? Ew nayên ya em. Walla em wan nayînin. Em wan nayînin. Erê wî wî rengî gelek tişt hene. Zimanzan hene. Me başûr me qebûl nake. Dibêje yê başûr hemû erebî ne û an jî Bandora wa ya taybet lê ye. Erê. Ji ber wê ne em Mamoste di nerîna te de çend salî dijmer divê heta em bigihine em karibin zimanekî standard çêkin ji bo hemî miletê Kurd. Standard ji xwe çênabê. Ji xwe çênabê ji ber ku devok pir in. Devok pir in. Zimanzan ji me re divê em werev kom kin. Heta bandora dewletê hebe yan herêmekê hebe ku karibe hemû kom kê. Ne Iraqê kariye kom kê û ne Sûrî û ne ti derê dîtirê. Hê ewlo ye. Hineka diçin dixwênin jî lê zimanê xwe û zaravayê xwe Ji bîr nakin, dîsa bi kar tên. Bes mamoste pirsgirêkek dî jî heye. Yanî bi rastî ana em bêjin wekî em ê ser xwe bêjin wekî televîzyona me mesela Nûçe TV. Ne? Me em ê beşê me li her deverî heye. Gava ku em bêjin ê rojnamevan yan jî rojnameger em bêjin teqrîrekê dibêje ya tiştekî dibêje eger bi soranî be gelek ji vir ji ê me yê herêmê mesela jê fêm nakin. Yan jî ji xwe zazakî yekcar mirov jê fêm nake. Yanî ev pirsgirêk wê yanî kî ya salê wê bê çareserkirin? Ha standard di vir de nîne. Nîne. Ji xwe çênabê. Di ragihandinê de. Di ragihandinê de. Dimênê derveyî hemû tiştî. Yanî divê tu yan bi zimanê we hemû bêjî, tu bi zazakî jî bêjî û tu fêm bikin. Bi mirov xwe fêr bikê. Erê divê tu xwe fêr bikê. Yê ku pêşkêş dikin gereka hemû zarava zanibin. Weke me gerek em zanibin. Gereka hûn fêr bibin. Fêrî mesela min bêj meta soranî bibê, fêrî zazakî bibê, fêrî hewremanî bibê. Zazakî gelekî zehmet e. Erê ne ne ku tu elimî weke zimanekî diya. Weke zimanekî diya tu fêr bibê, hingî nûça tê kar bê pêşkêş kê. Mamoste tecrûbeya te di em bêjin di pêşkêşkirinê hebû. Te çend sala pêşkêş kir? Bi Xwedê gelekî. Çend sal Ez li Ewropa mam min pêşkêş dikir. Ez wir de mam. Ez hatima vê dirê li Rojava jî me alîkariya wa kir. Erê. Ez bêjime çi yanî peyvê me hingî peyvê rast bûn. Peyvê ew ku habê ku kurmancî bûn. Erê. Bêtir ku bi aliyê kurdî yê tê de bêne fêmkirin. Mamoste te çi fê te te bêhtir zimanê te yê kurdî fêdel te kir gotibûyî pêşkêşvan yan jî pêşkêşiyê hêj gotî xwe fêrî bêhtir tu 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 ser zimanê kurdî bisekinî û tu xwe pêş bixî? A zimanê kurdî bandor li min kir. Zimanê Kurdî. Ji ber wê te dixwest bibî pêşkêşvan. Erê. Zimanê Kurdî bandor li min kir, min hejê dikir. Min bixwest bibime pêşkêşvan. Di wir de min karîbû ez gelek tişta bikim. Û dê û dê û dê. Bes rê li ber min. Te meharatê xwe derxê. Your skills ha? Yes. Bes li çi dikin rê nadine mirov. Yê dora mirov. Ji te re bêjim. Çima wilo ye mamoste? Çima kabîş? A xisûsiyatê Kurdan a. Çanda Kurda ye. Kurd çanda wa ye. Ez û ne xeyrî min. Ji min re û ne ji kesê dî re. Hevdu qebûl nakin. Hevdu qebûl nakin. Yanî evna di nav Kurdan de bi şekil ecayîb e. Yanî Kurd di wir de dijminê xwe qebûl dikin lê dostê xwe qebûl nakin. Serkeftina birayê xwe qebûl nakin. Erê. Nikarin qebûl bikin. Em elimiyê xelkê ne. Em darê wa ser serê xwe re qebûl dikin lê em peyvê ehlê xwe qebûl nakin. Mamoste ev çanda me ye? Ev çanda Kurda ye. Kurd jî. Bes nekatiye guhertin mamoste bi hezarê salan hîn nekatine guhertin. Hê jî gelkî heye çima? Xwedê ev bandora ino em serbixwe nebûne. Em serbixwe bûne yekî ku ji me re pê bifikirê û pêşxê û bi me bidê naskirin ew na çê nebûa. Mamoste perwerde çiqas jî me re dibe ji bo vê mijarê? Bi Xwedê ji bo vê mijarê cîlek dibe. Cîlek dibe. Ha. Perwerda cîlekî û bi me ve em baş tê bigihin û em zanibin mesleha me. Bi erebî dibêjine mesleha. Berjewendiyê me di ku de ne? Berjewendiyê me di ku de ne û çilo pê re girêdayî ne, çê dibin a. Divê em xwe hesab bikin çi em in xwediyê wê û em jê sûd bigirin. Ku em negirin em nakin. Em Kurd wilo ne. Divê çi bê em bêjin em in xwediyê vê erdê, em in xwediyê vê qerarê, biryarê, em in xwediyê va pirtûka, em a ew na em karin. Wilo çê dibê. Wilo çê nebê em ê mêne. Em xwe perwerde bikin mamoste çend sal e yan jî tu dibêjî cîlek ne? Yanî 20 sal. Nifşek. Nifşek. Em xwe perwerde bikin bê pêş bikin pêş bikin di vê mijarê de. Sadî Em nema ji ev du. Dema te na dema te xwe hesab ke tu yê xwediyê wê. Tu hesab neke xeyrî te dixwê û jê derlênê û tiştek nagihê te tu nikarî. Çê nabî. Tê baz dî. Ma ma çima em em bi ser neketine? Ji ber wilo. Ji ber wilo ye. Tu hê hê bi miletê me hê xwe hesab nekirî xwediyê vê kedê. Yanî keda ku tê li vê dê. Û çiqa kedê jî dina. Çiqas teab e, me çiqa şehîd dayîne, me çiqa bedel danîne. Ya wan em bibêj vekirî biştexilin, divê em bêjin wela ino sebebê ketina me, neserkeftina me ev e, ev e, ev e. Û em zanibin. Sebebê neserkeftina me çi ye? Sebebê neserkeftina ev e. Ev e. Tu bîr nabî. Tu nabî xwediyê wê. Tu ji xwe re hesab nakî. Xeyrî te dixwê û dibê. Tu dikê û xeyrî te dixwê. A tu dikê û xeyrî te dixwê. Lê dema tu bikî û tu rajiyê de û bixwê. Tê wê çaxê bi tavê bihesê qedir û qîmet. Tê pê bihesê tê hemû tiştê xwe bidê pêş. Ha wilo hengê em ê bi ser kevin. Ê mamoste ti min dirêj bê înşallah û înşallah tim jî tenduristiya te pêrfêkt bê wek em bêjin. Di va her du salê dawî de tu nexweş ketî. Hinekî bi kurtasî behşa vê mijarê me re bike. Naxwazim wilo bes hemdullah wa tenduristiya te baş e û tu rehet bûye ji ber wilo em ê hinekî behsa vê mijarê bikin. Xwedê mamosta ez li mal nexweş ketim nexweşî ke pîs. Çi bû nexweşiya te? Nexweşiya min kansêr bû. Kansêr bû. Kansêr bû ya xwînê. Ez pê ketim min nizanîbû. Movika min şikand. Erê. Herifand. Ez çûme ser textora wan nedigotin em jî li wir mualece kir wala dê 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 di xertûm berdan pişta min da ser hev da anîn. Dîse bes hestûyê min ê dî dişikestin. Ev çima wilo li min tê? Rabû ez çûma Ewropa. Zarokê min hatine vê dê ez birim û çûma Ewropa li wê dirê çûma misteşfekê ez gova ew naye penceşêr e û wê te ti nekê. Em ê hal û çêkin. Te mialeca xwe kir? Mialeca xwe kir deh îva ez mame li cem wa misteşfê de nederketim jî. Heta ku xilas kir. Û tu baş bûye niha? Ez baş bûm niha. Ez xwe dihisim, ez karim gelek tişta bikim. Berê min nikarîbû bimeşim. Min nikarîbû rame ser xwe. Erê. A. Mamoste hêviyê te çi mane? Hêviya te xewna te çi ye? Hê xewnê te mane? Erê. Te xewna xwe bêje. Hêviya min ez vê pirtûka dawî bi cih bênim û ez. Alîkariya zanîngehê bikim va xortê ha xwe kurdîke rast a resen ku ewna fêr bibin û bêjin bidin ber wa. A ewna maye. Tiştekî tirî nîne. Mamoste Sibhî Ehmed gelekî spas. Temen dirêj bî înşallah. Spas xweş. Û tu her hebî. Em îro bi rastî jî ez zanim bi te rehet yanî wilo bi te teeband ji dêrikê heta bi lê wallah bi te westand jî bi rastî ez ez gelekî ez lêborîna xweş te dixwazim. Ev yek ya dua tu gelekî ji cîkî dûr tenduristiya te baş e elhamdulillah bi te anî ez pir bi rastî el ber te ketim lê bi rastî jî ji ber ku Ez jî û hevkarê min jî em hemû nirxê û qedr û qîmetê yê weke te zanin. Ji ber wilo me xwest em te bikin mêvan. Ses serê me û ser çavê me hatî mamoste. Eger gotineke dawî hebê tu bixwazê bêjî kerem ke. Spas, ez spasiya we gelekî dikim ku vî karî hûn dimeşênin. Halo gelekî gelekî qenc e û cihê xwe bigirin, hûn jî bigirin tê de bimeşin. Li vê dirê ez dixwazim her kes ji dilê xwe bike. Yanî ez dilê xwe bikê. Ne xwe bidê alîkî. Yanî wela qizinca xwe, pariyê xwe lêxim û xwe bidime alîkî. Na. Yanî kurdiyet bi me ve girêdayî ye û welat jî bi me ve girêdayî ye û her tişt bi me ve girêdayî ye. Ku em ji dilê xwe bixebitin û xwe bidinê de em ê bi cih bênin, em ê bi ser jî bikevin. A yanî bi vê ve ez vê dixwazim bikim û li hemû dera xwendin ne ino şiklî bê yanî wilo hema bidin û neçê nekin. Ez dixwazim ev dibistanê ya li ser wa bê sekinandin bi rastî jî min carekê xwest ji dosta ji hevala werin dibistaneke min hebû min got bila werin zêwa fêrî zimanê kurdî kim ji bo rast bidin. A nehatin ku me danê da. Tu her hebî mamoste. Tu her hebî temen dirêj bî înşallah û em bêjin wilo temenekî dirêj û tenduristiyek wilo baş li gorî dilê me û dilê te. Gelekî spas careke dî mamostê hêja ji bo wî hatina te. Gelekî spas. Belê temaşevanê me yî hêja û delal xeleka me ya îro bi vî awayî bi dawî bû bi mamostê hêja Subhî Ehmed re bi dawî bû. Heta heftiya werê xelekeke nû mêvanekî nû û mijarine nû her şad û bextewar bin bimînin di kêf û xweşiyê de bi xatirê we.